ئەڤە پارێزگەها دهۆکە کوپڕە ji باڵا خانەیە و چیا و گرێنڤی باژێڕیژی ji لای هەندێک بەرپرساڤە دەست bi ser da هاتیەگرتنە و bûyîne vêla û baxa. Ev demekîdaya ku li senterê Duhok xelkek bi vî şeweyî dijît û tirsa herefîna xanînwan heye û Duhok bi hejariyê di rêza êkê de li Herêma Kurdistanê. Rêja hejariyê li parêzgeha Duhokê ya bilind e ji parêzgehîndiyên herêmê. Em bînî li verê ku rêvebirina vê parêzgehê ne destê hikûmetê da destê hindek kesan da ye. Bêguman jî kete destê hindek kesan da dê ne adaleti an ku ne yeksanî dê komalgehê peyda bît û ev jî dîwîte eger ku rêja hejariya bilind bî li parêzgeha Duhokê. بوچی Duhokê pitire ji ber ku ew tête kirin bû çend kesek ye. Yani ew jê derê têtin tinek çend kes mefadar bin yên destnîşan kirî xelkê dî xelkê hejar çi mefacê nabînîtin ji wî jê derê wî de hatî kêşkê xelkê Duhokê mifa ji wî serwet û samanî vekî ev Duhokê çi têtin mişkî arîşe ev heye ne biya vê xizmetguzarî da ne wekû tak ne wekû kes jana wî nehatiye guhartin her ew hejara rêja zêdetir ya xelkê heftê heşt sadê xelkê Duhokê hejarin yê dîtmînin bazirgan û tacir û şîrîkê wanan. Rêveberê giştiyê çavdêrî û geşepêda navxêzanî li Duhok hebûna awara hokarê rêjeya hejariyê li Duhok detezanîn. حتما پشتی جمارایکا گلکا مازن یا آوارا و پنابرا قستا پاریزگاه دوکی کری و دیسا شرخه کی وجی وکو شیوه که گشتی کرونا گلک کارتی کرن لیکر دیسا هبونا سنوره که گلک مازن پاریزگاه دوکی کوبو او شرای کو تیرو لسرماحت یا سپاندنه او همی چندی و چندی دیدین کو بار آبوری لاواز کد کل پاریزگاه دوکی تماس کام باشل گلوان چنده هبون. Li gor Dumayîk amara ji Wezareta Plandanê Herêmê derkefti. Li Herêma Kurdistanê rêja bêkariyê 10 sadiye û rêja hejariyê 7 sadiye û Duhok wek hejartirîn bajêrên herêmê eşkere kiriye. Xelkê Duhok dipirsin. Gelo dahatê Gumrka İbrahîm Xelîl û serzêrê û wan hemû kêlge û bîrên naftiyên Sunûyê Parêzgeha Duhok bû kuveçin. Di demekî de xelkê Duhok di vî dohkî de dijît û Duhok bi hejartirîn bajêrê Herêma Kurdistanê tê tezanîn. Şirvan Kurdistan News. Duhok.